Diranên Şex Saîd Nivîs Cemîl Oğuz Na, ne baweriya Şex Saîd ne serhildana wî ne rêxistina ku ew jî yek ji endaman bû, di hemû panelê de herî zêde meseleya diranên Şex Saîd bala min kişand. Heta niha xala herî zêde dihat zanîn ev bû. Şex Saîd li Pîranê dema serhildanê wî dest pê dike û li wir serhildanê dide destpêkirin. Lê rastî ev e ku ew ne ji bo serhildanê, lê ji bo ku ji wir derbasî Elezîzê bibe û li Elezîzê diranê xwe çêbike li wir e. Li Elezîzê diransazên ermen ên jîr hene û ew jî dixwaze here wê derê diranê xwe çêbike. Şex Saîd jî însan e. Bi rastî ji rêberiya mirovan wêdetir, aliyê wanê însanî her bala min kişandiye û dikişîne. Di vê meseleyê de jî herî zêde ev xal bala min kişand. Helbet Şex Saîd extiyar e. Ew ji wekî hemû însanan di wî temenî de dixwaze here diranê xwe çêbike. Ev agahî min nû bihîst û gelekî kêfa min jê re hat. Loma îro mijara me ev e. Lê werin em serî dest pê bikin ji ber ku ji bilî vê jî agahiyên girîng hene. Îsal sedemîn salvegera serhildan û îdamkirina Şex Saîd û hevalên wî ye. Gelek panel û konferans li ser têne çêkirin, yek jê jî 28 Mehê li Weqfa İsmaîl Behiştî ya li Stenbolê bû. Moderatorê bernameyê edîtorê Nûbiharê Suleyman Çevîk, axivger jî dîrokzan lêkolîner Mahmûd Akûreklî bû. Akûreklî li ser vê meselê gelek lêkolîn kirine. Biryarên Dadgeha Şark İstîklalê cara pêşî wî bi destxistine û kirine pirtûk. Dîsa pirtûka Şark İstîklal Mahkemesî Akûreklî li ser vê meselê gelek lêkolîn kirine. Biryarên Dadgeha Şark İstîklalê cara pêşî wî bi destxistine û kirine pirtûk. Dîsa pirtûka Şark İstîklal Mahkemesî 1925-1927 jî pirtûka wî ye. Pirtûkên wî ji Nûbiharê derketine derdikevin. Di panela nêzî 2 saetan dom kir de Akûreklî gelek halên balkêş pêşkêş kirin. Ne yek bi yek lê hinan ez ê neqil bikim, kerem bikin. Piştî cîbirîtê girtin derbarê Şex Saîd de jî lêpirsînê didin destpêkirin. Divê here bedlîsê îfadeyê bide, lê here wir dê wî jî bigirin. Qaymeqamê Xinisê ku îhtîmaleke mezin ew jî mirûdê Şex Saîd e, jê re dibêje neçe û rêyek wisa dibînin. Qaymeqam telgrafê dişîne bedlîsê dibêje extiyar e, nikare were em li vê derê îfadeyê wî bigirin. Bi vî awayî xilas dibe. Şex Saîd piştî ji wir derdikeve li ser rêya xwe ji bo serhildana ku dê di meha Gulana 1925 de li dar bikeve propandayê dike. Ne ku ew bi xwe dê serhildanê çêbike. Şex Saîd ji tek manê heta digîje Pîranê xelkê ji bo vê yekê amade dike, ne ji bo serhildana xwe. Ew dixwaze ji Pîranê here Elezîzê û li wir diranê xwe çêbike. Yanê wê demê serhildan û filan di plana wî de tune ne. Wê demê hemû leşkerên herêmê Kurd in, serbar jî Kurd in. Amadehî ew e ku di Gulana 1925 de li Şemzînanê dibin pêşengiya Seyîd Ebdulqadir de serhildan çêbibe û van deran û herêmên din jî piştgirî bidinê. Ger Seyîd Ebdulqadir bikariba biçûya Beytûlşebabê û serhildan bida destpêkirin, eşîrên li başûr jî dê beşdar bivana. Şex Saîd jî ji bo vê yekê mirûd û alîkarên xwe amade dikirin. Cihê diçû li ser vê diaxivî. Di serhildaneke wisa de Seyîd Ebdulqadir bi ser biketa,
niha belkî me li Kurdistanê panel çêbikira. Meseleyê ku dibêjin tevgera Beytülşebabê ev e. Ji xwe wê demê İsa Nûrî Paşa û ew ê din telgrafê şaş tê şifre dikin, ji artêşê vedixetin û tevger bi ser nakeve. Tevgera azadî ji ber meseleya Beytülşebabê eşkere dibe. Rêberên wê têne girtin, dixwazin Şex Seîdî jî bigirin, loma ew naçe Bedlîsê. Her cihê ku Şex Seîd diçe kê, gelek xelk tê pêşberî wî. Bi girseyî pêşwazî li wî dikin. Li Pîranê di nav gelê hatiye pêşwaziya wî de çend fîrarî jî hene. Leşker dixwazin wan bigirin, ew jî dibêje di nav ürf û adetê me de tiştek wisa nîne. Ez ji vir derkevim, hûn dikarin bigirin. Ne ku ji bo serhildanê li wir e. Ji xwe li dora wî jî wê çaxê 10 kesên biçek tune ne. Şex Seîd ji bo ji belayê bireve berê xwe dide li cê. Lê gel êdî rabûye ser piyan. Gel dibêje xey ew serhildan ku dê meha Gulanê de li dar biketa, niha li dar dikeve, radibe ser piyan. Gel navçe û bajaran desteser dike, ji xwe leşker jî Kurdin, hema di cih de cih diguherînin dikevin nava serhildanê. Biya min êrîşa Şex Seîd a li Amedê şaş e. Serfermandarên Şex Seîd tune bûn. Yên birêve dibirin oldar bûn, oldarî tiştek dine, serfermandarî tiştek dine. Serfermandar êrîşan şeran birêve dibin. Biya min serfermandar hebûna ji dêvla Amedê êrîşê Bedlîsê bikirana, ji wir xwe berdana aliyê başûr wê bi ser biketana. Lê serfermandarên wî tune bûn, ji xwe armanca wî ya ku divê zivistanê de dest bi serhildanê bike jî tune bû. Bi ser Amedê de meşiyan, wenda kirin. Piştî vê Şex Seîd ji bo ji Tirkiye bireve Îranê ket rê, lê li çar bihurê hat girtin. Şex Seîd aliyê wî yê olî hebû, lê aliyê wî yê kurdîtî jî hebû. Em dikarin bêjin karakterê vê serhildanê bi vî awaye ne tenê aliyek e. Li aliyê din ak yüreklî bi bîr dixe ku Seyid Rıza jî ji bo piştgiriya Şex Seîd heta hoza tê hatiye ku wê demê navenda Dêrsimê ew derbûye. Ji bo piştgiriya Şex Seîd telgraf şandiye Enqereyê bi İnönü re ji bo Şex Seîd şer kiriye. Nota nivîskar: ger kesek van agahiyan di roj û demên pêş de ji bo gotar û xebatên xwe bikar bîne, divê navê Mahmûd Akyüreklî wekî çavkanî binivîsîne. Min ji panelê ev neqil kirin.